ئەمەد کەنداڵ فەرماندەیەکە یەپەژێ لە هەرێما عەفرینێ ڕۆژاوای کوردستانê. ئەمەد مالپەرا civakîya Facebookê vekiriye û lê çend dîmenên barîn kobanî seyr dike. Ew ji şêwandina termê wê şervanê pir bêzar û aciz e. ger bi tenê bi vê dîmenê ve mabe bi dîmena hûvîtiya ku li ser cenazeyê pîroz cenazeyê muqeddesî heval barîn ve nîşan day mirov dikare vê yekê bibîne ku pratika Daeş ya ku heya roja îro derketî îro dewleta Türk berdewamiya wê yekîtiya wê ye. Şêwandina termê şervana Kurd û sifkatî pêkirin bi laşê wê. Bûye babeteke serekeya malperên civakî û Kurd li hemû cihekî wî karî şermezar dikin. Welatiyên Efrînê ji wê reftara li gel termê şervanê hatî kirin dilgiranin û dibêjin. Ew kar ji reftara mirovan dûr e. أبناء عملية بشرية ونعمل أي إنسان هنا بروابكي نعمل بشر إنسان مستحيل بيصير روابكي ونا حيوان قبول دك يصير نوبكي نا إنسان مستحيل إنسان معاملة في تصرفه Li cade û kolanên Efrînê operasyona artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyên serbê Tirkiye ve lê ser herêmeka Rojavayê Kurdistanê babeta serekeya axaftina xelkê ye. Welatî beriya televîzyon û radyoyan balawan li ser nûçeyan e û bi şêwên cuda jî piştevaniya xwe ji bo şervanan derdibirin. Ew dibêjin ku Kurdan ji bo destxistina mafên xwe xwîna xwe rijandina û lewma ne ev cureyên reftarê li gel termê wê şervanê û ne jî operasyon wan ji vê armancê dûr naxe. Em bi tijara qelsînabin. Ne bi kuştina keçikê û ne bi didya û ne bi xurta û ne bi şehîdê me em qelsînabin. Em roj rojê em quwa dibin, em zûr dibin, xwîna me dikele ji bo erdê welatê me, ji bo şeref û namîsa me, ji bo keç û xurtê me, ji bo Kurdistanê me û şîrîn her peço. Em bi tijara qelsînabin. Operasyona artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyên serbê Tirkiye ve roja bîstê meha borî dest pê kir û hetanha ji bilî ziyanên giyanî ziyaneke mezin gêştiya mal û milkên xelkê. ام بگومان و دیارین سرمجار عفرینه لیل دهوکه کمیته هولبینیکرنا موچی گشتی باجاریش بوی کو سردان هنک سازین حکومت بکه سازین پرورده و تندرستی نه بگومان هفکار مناصر علی